Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin. Essalatu vesselamu ala rasulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ve etba'ihi ecmaîn. Înşallah îro em ê Sûretê Kafirûn vegerêne Kurmancî. Sûretê Kafirûn li Mekkeyê nazil bûye, şeş ayet in. Cara yekemîn e ku Xwedaya Teala di Quranê de ji muşrika re dibê kafir. Heta vî sûretî jî ji wa re negotiye kafir, lê di vî sûretî de ji wa re dibêje Ya eyyuhel kafirûn, Ey ew kesên kafir, gelî kafira. Bismillahirrahmanirrahîm, Bi navê Xwedayê Rehmanê Rehîm, ew ê dilovanê dilivîn. Qul ya eyyuhel kafirûn, Wa Muhammed, bêje gelî kafiran. Qul, bêje, Ya eyyuha, gelî, ya li vê derê di mana bankirinê de ye, kurmancî de jî heye ya filan kes, wa filan kes, ya eyyuha, vî şiklî tê bikaranîn, gelî di mana gelî de, ya eyyuha di mana gelî de ye. El-kafirûn, kafiran. Kafirûn cem'a kafirê ye. La a'budu ma ta'budun, Ez perestiyê, îbadetê ji tiştê hûn jê re perestiyê, îbadetê dikin nakim. La a'budu, îbadetê yanî perestiyê nakim. A'budu, îbadet dikim, la hatiye ser, di mana menfî de ye. La a'budu, îbadetê, perestiyê nakim. Ma. Wî tiştê ma îsmê mewsûl e li vê dirê, Te'budûn, hûn jê re îbadetê dikin. Wela entum abidûne ma e'bud, hûn ne kesên îbadetker in ji ê ez jê re îbadetê dikim. Wela entum, û hûn ne kes in. Wela entum, entum hûn, la dîsa hatiye ser wê menfî kiriye, hûn ne ew kes in. Abidûn, îbadetker in, yanî ew kesên ku îbadetê dikin. Me, kesê, e'budu, ez jê re îbadetê dikim. Wela ene abidun ma abedtum, Ez ê ne îbadetkerî wî tiştê hûn jê re îbadet dikin. Wela ene abidun, û ez ne îbadetker im. Ma abedtum, wî tiştê hûn jê re îbadetê dikin. Wela entum abidune ma a'bud, Hûn jî nabin îbadetkerî wî yê ku ez jê re îbadet dikim. Wela entum abidûn û hûn nabin îbadetker. Wela dîsa li vê de entum menfî ye, abidûn jî yê ku îbadet dike. Yanî hûn nabine ji wan kesên ku yanî hûn nabin ji wan kesên ku îbadetê dikin. Ma a'bud ê ku ez jê re îbadetê dikim. Hûn nabine îbadetkerê wî kesê ku ez jê re îbadetê dikim. Lekum dînukum welîye dîn. Dînê we ev e, dînê min jî ev e. Lekum, ê we ye, dînukum, dînê we, welîye, ê min e, dînî, dînê min. Lekum dînukum welîye dîn di mana ku dînê we ev e, ê min jî ev e. Dînê we şirk e, dînê min jî tewhîd e. Sedeqallahul azîm. Îro jî em hatin dawiya bernama xwe emanetî Xweda bin.